Dema ku em jiyan dikin, pêvajoya Şerê Cîhanê Sêyemîn bi hemû leza xwe li Rojhilata Navîn tê jiyankirin e. Yê yekem wisa ev pêvajo wek Şerê Cîhanê Sêyemîn bi nav kirî jî Rêber Apo bû. Hîna bi salên notî vegot li Rojhilata Navîn Şerê Cîhanê yê Sêyemîn tê jiyankirin. Va sih sal e jî ev şer hîna berdewam e. Şerê Cîhanê yê Sêyemîn ji şerê yekem û duyemîn hinekî cudatir hat girtina dest. Hêzên hegemon bi avakirina çeteyan yanî şerê wekaletê zêdetir hîn zêdetir dan destpêkirin. Bi avakirina komên îrhabiyan bi ên El Nusra, bi El Kaîde, bi Talîban herî dawî jî bi çeteyên DAIŞ'ê xwestin ku li Rojhilata Navîn netew-dewletên heyîn ê ku hêzên desthilatdar dixwazin wan netew-dewleta ji holê rakin bikaribin projeyekî nû Piştî têkbirina piştî bi dawî hatina hevpeymana Lozanê bikaribin projeyekî nû li Rojhilata Navîn bidin pêkanîn. Li ser viya ev çeteyên DAIŞ'ê herî dawî li Rojhilata Navîn şerekî hîn dijwartir dan meşandin. Ê ku bikaribe li pêşiya vê bisekine kîjan pêngav bû? Pêngava şerê gelê şoreşgerî bû. Ê ku pêşengtiya vê dikir û dabû avakirin Rêber Apo bi Rêber Apo re Tevgera Azadiya Kurdistanê bû. Wekî gel di Rojhilata Navîn de gelê Kurd bû. Ji ber wê yekê herî dawî çi kirin? Berê vî şerî zêdetirê xwe dan Kurdistanê, dan Tevgera Azadiya Kurdistanê û dan Rêber Apo. Ji ber vê di salên destpêkê yên destpêkirina vî şerî de Rêber Apo dîl girtin bi komploa navnetewî ya 15 Sibatê ji bo bikaribin vî şerê cîhanê yê siyemîn di Rojhilata Navîn de bi awayê ku dixwazin bidin pêkanîn û bibin serkeftinê. Di encamê vê de komploa 15 Sibatê pêk hat û Rêber Apo dîl girtin. Piştî wê jî pêngava tasfiyekirina pkk xistin rojevê. Heta roja îro ew komplo hîna berdewam e. Armanc çi bû? Yê ku li pêşiya vî şerê cîhanê siyemîn di Rojhilata Navîn de asteng be, ji ber ku Rêber Apo Tevgera Azadiya Kurdistanê û gelê Kurd bû. Hîna destpêka vê planê de êrîş li ser her sê aliyan hate pêkanîn, di giştî de Rêber Apo yanî. Ji ber ku gel û gerîla berhemê fikra Rêber Apo yê ku niha derketiye holê ye. Ji ber vê yekê mirov mêze dike şerê ku niha tê meşandin li Herêmên Parastina Medya, li êrişên li ser Mexmûr, li ser Şengal, li ser Rojavayê Kurdistanê û tecrîda li Îmralî ji yek navendê ye, navenda ku şerê cîhanê yê sêyemîn niha bi rê ve dibe ye. Di encamê vê de protokol tên îmzakirin, di encamê vê de hevpeyman tên lidarxistin. Hevpeymana Cotmehê ê ku li ser Şengalê hatî lidarxistin di vê astê de bû. Ji 2017 û pê de êrîşên hewayî ên ku li ser Mexmûrê tên pêkanîn di vê çarçoveyê de bû. Herî dawî li Herêmên Parastina Medya bikaranîna çekên kîmyayî di vê çerçeva vê planê de ye ku li giştî cîhanê bikaranîna çekên kîmyayî qedexe ye lê dema tê Kurdistanê hêzên hevpeyman ên ku Niha alîgirê şerê cîhanê yê semîn di Rojhilata Navîn de li gorî daxwazê xwe dixwazin rêk û pêk bikin. Li beramberî van karanîna çekên kîmyayî ên li ser Kurdistanê gelê Kurd Herêmên Parastina Medyayê bêdengiyekî li ser viya he. Li ser qadên sivîl, li ser cihekî wek Wargeha Mexmûr, li ser cihekî wek Rojavayê Kurdistanê wek Şengalê bi destûra firîna teyareyên şer, destûra firîna teyareyên bi çek û bê mirov Li tu derê cîhanê nayê dîtin li Rojhilata Navîn li ser Kurdistanê viya tê dayîna pêkanîn. Ev hemî jî ji navenda ku şerê cîhanê yê sêyemîn bi rê ve dibe ye tê koordînekirin û tê birêvebirin. Armanc gelê Kurd di vî şerî de nebe aliyekî. Gelê Kurd û Kurdistan di vê sedsalê de jî nebe xwedî statû, nebe aliyekî. Li ser viya pir peyman hatin tomarkirin. Peymana. Cotmehê a li ser Şengalê hatî tomarkirin di vê çarçoveyê de bû. Herî dawî jî di 15 Tebaxa 2024 an de di navbera Enqere û di navbera Bexdayê de hevpeymanekî hate tomarkirin. Çima 15 Tebax? 15 Tebax di Kurdistanê de destpêkirina şerê gelê şoreşgerî ye. Guleya yekemîn ku ji aliyê Tevgera Azadiya Kurdistanê ve hatî teqandin ne artêşek, Ne hêzekî rêxistinkirî a çekdarî, hêza ji gel hatî birêxistinkirin û bi navê gel pêngava şerê gelê şoreşgerî dayîna avêtin di Tevgera Azadiya Kurdistanê de 15 Tebaxê bû. Ev peymana ku 15 Tebaxê hatî tomarkirin ne tesadîf û ne tesadûfî bû, dîrok hedef girtin û li gorî wê pêngav avêtin bû. Ji ber baş dizanin bi şerê gelê şoreşgerî dikare pêşî li şerê cîhanê yê sêyemîn were girtin. Ji ber wê wisa 15 Tebaxê taybet hilbijartin, dîrok hilbijartin, dîrok li gorî wê eyar kirin. Vana aqlê. aqilê siyasî ên serdest ku wekî planên pêşerojê didin pêkanînin pêwîst e mirov ya wisa bigire dest. Di vê çarçoveyê de em dibînin herî dawî hevpeymanên ku hatin tomarkirin û lihevkirinên heyî hêdî hêdî sînorên Mîsaqî Milî ê ku dixwaze li Iraqê bi destê Osmaniyan ve were berdan bi bêdengbûna heyî heta astekî tê pêkanîn. Ji ber ku yê ku Niha hikûmeta akp, MHP ya Erdogan ya ku hey dixwaze vî sînorê bi temamî pêk bîne, van xeyalên xwe yên Osmantiya nû jê re dibêjin, dixwaze pêk bîne, bi vê ve xwe xelîfe îlan bike. Bi vê ve li şûna dadgeh nîqaşê herî dawî hatî kirin îşte em dadgehên giştî rakin, em li şûna wan sîstema qadî bidin avakirin. Her bajar, her mihelle, her gund bikare bi xwe pirsgirêkên xwe yên Girêdayî dadê, girêdayî edaletê pêk bînin û bi sîstema qadî viya sîstema Osmanlîtî ye, sîstema padîşahtî û xelîfetî ye dixwaze bide pêkanîn. Di vê çarçoveyê de şerekî giştî li beramberî Tevgera Azadiya Kurdistanê li beramberî gelê Kurd daye destpêkirin. Hemû derfetê xwe ji bo vê bi kar tîne, hemû mitefîkê xwe jî ji bo vê bi kar tîne. Ji xwe di vê çarçoveyê de mitefîkên ku niha bi dest xistine yek heta astekê hikûmeta Iraqê ketiye nava vê hevpeymanê. Peymana ku em jê re dibin Peymana Enqere-Bexda di 15 Tebaxa 2024 an de hatî tomarkirin. Ew peyman dide nîşankirin ku li Herêma Başûrê Kurdistan û li Iraqê êrîşên ku li beramberî endamên Tevgera Azadiya Kurdistanê û li beramberî gelê Kurd ê ku fikrê Rêber Apo re tevger dike, ev êrîşane hemî Mirov dikare bêje glopa kesk jê re hatiye pêxistin ku ev êrîşane pêk tên. Di vê çarçoveyê de dema tu lê mêze dikî piştî hevpeymana Enqere û Bexda li Silêmaniyê hedefgirtina malbatan em bijin di erebeyekî de du kur û bav li cihê dî du jinên rojnameger em bijin şehîd Gulistan û şehîd Hêro hatin şehîdxistin li wê derê. Aliyê dî li Rojavayê Kurdistanê dayik û kur di heman erebê de hatin hedefgirtin. Viya mirov mêze dike sînorê ku ber bi Rojavayê Kurdistanê dikeve ber bi Iraqê dikeve û tê heta Şengal re derbas dibe sînorê Mîsaqê Milî yê ku hatiye hedefgirtin. Di vê xetê de hemû êrîşên ku tên pêkanîn êrîşên rewa tên dîtin û li beramberî van êrîşane tu mêze dikî ne di asta navnetewî de Ne di asta van dewletan de bertekekî ku tê nîşandan nîne, ev jî rewakirina wan sînoran kirina yek qebûlkirina wa ye. Di vê çarçoveyê de di wê xetên de êrîşê ku tê pêkanîn li beramberî vê bêdengiyekî heye, mena em bi yekkirina van sînoran heta astekî erê dikin. Di vê çarçoveyê de mirov viya wisa digire dest, Mexmûr jî ber bi viya dikeve. Êrîşên ku di roja me ya îro de ji aliyê dewleta Tirkiye ve li ser Mexmûrê tê pêkanîn, encamê vê hevpeymana Bexda û Enqerê de hatiye pêkanîn. Di nava heftiyekê de du caran bi teyareyên bi çek ên bê mirov hedefgirtin, li malan xistin, li baxçeyan xistin, di nava kolanê de xistin. Vana di encamê ku li vê derê her Cihekî ku fikra Rêber Apo diparêze, her civakekî ku bi Tevgera Azadiya Kurdistanê re hereket dike, hedefa van êrîşan e, kî dibe bila bibe, zarok be jin be, ji xwe hîna di pêvajoya Kobanê de gotibûn, kî dibe bila bibe, zarok be, jin be, extiyar be, ê di hedefa me dibe. Ew gotin roja îro li ser kar e, di pratîkê de tê bikaranîn. Êrîşên ku li Rojava, li Silêmaniyê, li Mexmûrê tê pêkanîn, di vê çarçoveyê de mirov dibîne ev bi heta dawiyê Li ser kar e ev pêvajo. Ji ber wê yekê niha li vir armancekî bingehîn heye. Belavkirina Mexmûr di rojevê de ye. Wekî statuya penabertiya siyasî xistin, wekî wargehekî leşkerî dayîna nîşankirin hîn zêdetir di rojevê de ye. Her kes dizane ji salên 2014 û pê de li vir bi cihbûna Tevgera Azadiya Kurdistanê ê gerîlayên HPG'ê ji Asarê li ser esasê daxwaza hikûmeta Iraqê û li ser esasê daxwaza Hikûmeta Herêma Kurdistan a mala Barzan bû ji bo parastina Bexda, ji bo parastina Hewlêrê bangawazî kirin bila gerîlayên Tevgera Azadiya Kurdistanê werin biparêzin. Hatin û erkê xwe jî pêk anîn, pêşî li wan terorîstên hov jî girtin û li vê derê pêşî li qetlîama jî girtin. Piştî wê Şengal jî hate rizgarkirin, erkê xwe pêk anîn, wextê hat xwestin pişta jî kişand. Ji ber hereketekî azadkirinê ye, wekî wana cihê lê diçe lê namîne. Civak bixwaze dimîne. Heke bizane mayîna wê ji bo wê civakê xeter ye, cardin paşde dikişîne. Ruxmê ku civak dixwaze jî paşde dikişîne, vêya li Mexmûrê bi awayekî vekirî hat jiyankirin. Ruxmê ku civak dixwest jî lê ji ber ku mayîna vê derê ji bo dewleta Tirkiye egerek bû ku êrîş bike, Salê 2023 bi daxuyaniyekî fermî hêzên HPG'ê ji Astarê ji vê derê vekişiyan. Piştî vekişînê jî ev êrişên çekdarî hatin pêkanîn li ser Mexmûrê. Wê çaxê mirov li vir viya 100% raya giştî re viya parve dike. Bi tu şêweyî sedemê bombabarankirina wargeha Mexmûrê ne hebûne HPG ye jastare ji ber salekî zêdetir e êdî derketine bi awayekî fermî ev ji hikûmeta Iraqê re hat ragihandin cihê ku tê de bi cih bibû Çiyayê Qereçoxê hikûmeta Iraqê bi xwe eynî rojê bi agahdarkirina wan hatin tê de bi cih bûn îro derdorê wargehê hêzekî we yê leşkerî heye û di ketina wargehê de ala hikûmeta Iraqê heye Lê dîsa jî wargeh ji aliyê dewleta Tirkiye ve tê bombabarankirin. Sînorên Iraqê ji aliyê dewleta Tirkiye ve tê bombabarankirin û Iraq li beramberî vê bêdeng e. Bêdeng e ji bo hevpeyman e. Ji ber ku di pêkanîna wê kiryarê de hevpeyman e. Ji ber wê yekê mirov dikare wisa bigire dest. Hevpeymana ku hatî tomarkirin hevpeymanekî xeter e, zerer dide têkiliyê gelê Kurd, gelê Ereb. Bi salan e, sih sal e xelkê Bakurê Kurdistanê ku li Mexmûr bi cih bûyî li vir bi civaka Ereb ya vê derê re dostaniyekî heye, xizmatiyekî heye, li ser esasê mirovahî bi hev re jiyankirinekî heye. Asta giştî de li Rojavayê Kurdistanê Kurd û Ereb bi hev re sîstemekî civakî didin avakirin. Vê derê Tirkiye dixwaze bi van kiryarê xwe di navbera gelan de cardin vê valetiyê bide avakirin, vê şerî bide avakirin, têkiliyên civakî yên heyî zarer bide. Li Mexmûr jî dixwaze viya pêk bîne, dixwaze Mexmûr belav bike, dixwaze hafizaya bi salan e ku kiryarên dewleta Tirkiye dayî pêkanîn li vê derê Mexmûr şahidê wê zindî ye. Faîlê meçhûl aslında faîlên Kuştinên ku kujerê wana dewlet in yanî ne meçhûl e faîlê wana dewlet in. Şewitandina gundan e, talankirin e, koçberiya bi darê zorê ê ber bi metrepolên Tirkiye ve ê ber bi Iraqê ve ye. Vana giştî Mexmûr hafizeyekî vê yê zindî ye û dixwaze viya tune bike. Êdî jî êrişekî li ser Mexmûrê tê pêkanîn avakirina sîstemê ye yanî sîstema netewa demokratîk e. Sîstema netewa demokratîk alternatîfê sîstema kapîtal e. Ferdekî bibe ferdê netewa demokratîk, eynî demê de ferdê ku dikaribe bi pêvajoya şerê gelê şoreşgerî re bibe yek e. Ev ferd ji bo pergala desthilatdar xeter e. Ev ferd li pêşiya pêkanînên qirêj ên pergala desthilatdar kelemek e, xeter e, bendek e. Ji ber wê yekê her kesê ku di vê pergalê de cih digire hedefa dijmin e. Her kesê ku tevlî qirêjiya pergala dijber nebiye, hedefa dijmin e. Ev êrîş di vê çarçoveyê de li ser Mexmûr, li ser Şengal û li ser Rojavayê Kurdistanê tê pêkanîn. Ya herî li vê derê kirêt çi ye? Malbata Barzan di nava vê pêvajoyê de cih girtine. Bi salan di nava vê pêvajoyê de bi cih girtine em bêjin PDK malbat mala Barzan xanedana Barzan hîn zêdetir di nava vê pêvajoyê de bi cih girtin yekser bûyîna amûra dagirkeriya Başûrê Kurdistanê. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî derdikeve dibêje ku em ji ketina di bin sîwana dewleta Tirkiyeyê kêfxweş in. Yanî em bûyîna kole, em bûyîna xizmetkarê dagirkerên li ser xaka xwe û li ser çanda xwe, li ser hebûna xwe re em kêfxweş in. Viya ji bo civakekî, ji bo miletekî rûreşiyek e. Ji bo serkêşekî siyasî viya rûreşiyek e. Dagir, di bin nîrê dagirkeriyê de mayîn û qebûlkirin viya wekî keyfxweşî anîna ser ziman, viya bêkesayetbûn e, viya bêpîvanbûn e, viya ji welatparêziyê, ji exlaqê civakê, ji çanda civakê heta tu bêjî dûrketin û li dijberî wê ketine, dijberî hebûna xwe ketine. Mala Barzan ya ku dike bi dixwe bi destê Kurdan Kurdistan pêşkêşî dagirkeran kirine yanî. Niha li vê derê heta astekê Hikûmeta Iraqê dagirkerekî li ser Başûrê Kurdistan li ser xaka Kurdistanê. Ê ku bi navê Kurd xwe dide naskirin û qaş û nûnertiya gelê Kurdê Başûrê Kurdistanê dike, îro bi hemû şêweyê ji çêkirina rêyên leşkerî ji bo dagirkerên dewleta Tirkiyeyê, ji pêşwazîkirina lojîstîkê, ji koordînata cihên tevger gerîlayên azadiya Kurdistanê dayîna dewleta Tirkiye, avakirina navendên îstixbarî ên hevbeş, Li ser xetên sînor ji bo dayîna cihên gerîlayên azadiya Kurdistanê vana hemî bi destê Mala Barzan îro li Başûrê Kurdistanê tê pêkanîn. Ambargoya li ser Mexmûrê, pêvajoya ku li ser xelkê Mexmûrê tê jiyankirin yekser îro bi destê Mala Barzan tê pêkanîn. Carê wisa dihat gotin li Îmralî pêvajoya ku tê jiyankirin û bûyîna. Xwediyê vê pêvajoyê ê dewleta Tirkiye aslinde dewleta Tirkiye wekî gardiyanekî hatiye erkdarkirin. Ew li wekî gardiyanekî Îmraliyê hatiye erkdarkirin. Li Başûrê Kurdistanê jî em pêvajoya ku dibînin mala Barzan gardiyanekî li ser sînor ê dewleta Tirkiyeyê li Başûrê Kurdistanê hatiye bicihkirin. Hemû rê û rêbar ji bo wê nave kirin, cihê baregehên wê dayîne pêkan. Heta tê astekî wisa cilê pêşmergeyê xwe, pêşmergeyê ku bi hezaran bedel dane ji bo di wextê xwe de ji bo azadkirina vê xakê, wan cilan li eskerê dewleta Tirkiye dike û ber bi çiyayên Kurdistanê ve dibe. Pêvajoyekî wisa kirêt, pêvajoyekî wisa ji exlaq, pêvajoyekî wisa ji xwebûyîna xwe dûr di kesayeta mala Barzan de îro li Başûrê Kurdistanê tê jiyankirin. Ji ber vê em viya ji îxanetê zêdetir yekser dijminatî pênase dikin. Em viya wek dijminê gelê Kurd bi nav dikin. Niha ya ku tê jiyankirin ev e. Li beramberî vê bêguman mirov dikare bêje têkoşînekî Tevgera Azadiya Kurdistanê, têkoşîna Rêbertî, têkoşîna gelê Kurd yê ku vê riyê dişopîne, xeta siyem dişopîne, têkoşînekî bê hempa heye. Ji ber wê yekê li cihê ku teyare lê dide gel ber bi wir dibaze. Dibê ez ji teyarê te natirsim. Ji malbatê du sê kes tê qetilkirin. Malbat derdikeve dibê ez xwîna şehîdê xwe li erdê nahêlim. Gav paş de nade avêtin. Yanî mirov di kesayeta gelê ku bi Rêber Apo re bûye yek viya dibîne. Di berdêla jiyana azad û bi rûmet de, di berdêla xwebûyînê de Çi bedel pêwîst be ji dayînê re hazir e û dide. Rojane dide. De ji ber de herêmên parastina medya cihê leşkerî bombabaran kirin. Îro malê bombabaran dike, neferek ji malê dimîne. Dibê tu min natirsînî. Li Rojavayê Kurdistanê jî vî hat jiyankirin, li Mexmûrê jî vî hat jiyankirin, li Silêmaniyê jî vî hat jiyankirin, Şengalê jî. Malbat derdikeve dibê ez tenê mame. Lê tu nikarî gav bi min bide paş de avêtin. Viya bêguman rihekî têkoşînê ye. Viya bêguman rihekî xwebûyîna xwe qezençkirin e. Bi rastiya xwe re, bi çanda xwe re, bi dîroka xwe re, bi heqîqeta xwe ya civakî re bûyîna yek e û ev jî bi têkoşîna Rêber Apo hatiye qezençkirin. Ev jî bi fikrê Rêber Apo hatiye qezençkirin. Ji ber wê wisa mirov dikare bangawaziyekî wisa bike herî dawî. Hevpeymanên ku tên pêkanîn hevpeymanên ku sedsalên dî bi xwe re xira dike ne. Hikûmeta Iraqê nabe ku bibe destikê vê hevpeymanê. Nabe bibe destikê vê plana qirêj a hikûmeta AKP-MHP. Hikûmeta AKP-MHP heke îro li Başûrê Kurdistanê, di Kurdistanê de, di Rojhilata Navîn de heke bikare pkk lewaz bike, Wê tu halê dewleta hikûmeta Iraqê di nava dewle di nava destê hikûmeta AKP MHP re nebe. Wê tu halê hikûmeta Şamê di nava destê AKP MHP re nebe û ê sirê were Îranê jî di heman demê de. Ev sedemê ku bikaribe xwe ewqa bihêz bike çi ye sînorê Mîsaqê Milî ava bike? Sûriye û Iraqê ji dewrê derxistine. Bi Îranê re hevpar ew hêza li Rojhilata Navîn heye parve kirine. Ew jî heke nekare Îranê ê viya bike. Heke bikare ê şerekî li beramberî wê jî bide pêkanîn. Ji ber wê yekê bangawaziya me ew e ku hêzên Rojhilata Navîn, ne gel netewên Rojhilata Navîn li beramberî van kiryarên ku dewleta Tirkiye, hikûmeta Tirkiye, hikûmeta AKP, MHP dide pêkanîn, li beramberî vê têkoşînekê dayîne meşandin. Ji bo jinan pir xeter e. Çunku dixwaze şerîatê bîne. Ji bo ciwanan, ji bo jinan pir xeter e. Sîstemekê ji sîstema DAIŞ'ê dixwaze di Rojhilata Navîn de bide avakirin. Sîstema padîşahtî, xelîfetî û qadîtî avakirin mena xwe ev e. Sîstema layiqtî, sîstema sosyalîzmê ji holê rakirine. Ya ku li vir dikeve ser mil çi ye? Wekî civak ketina di ferqa viya de, wekî jin, wekî ciwan ketina ferqa viya de û li beramberî van kiryarên hikûmeta AKP-MHP van planên qirêj Têkoşînekê li ser esasê bîrdoziya rizgariya jin, li ser esasê rizgariya gelan dayîna avakirine. Enceq bi vê dikaribe ku pêngavên hikûmeta AKP-MHP dixwaze bavêje di Rojhilata Navîn de dagirkeriya xwe li ser giştî bide ferzkirin û pêkanîn. Enceq bi vê dikare were şikandin têkoşîna jinan, têkoşîna ciwanan, têkoşîna gelan. Dikare viya bide şikênandin ku vê sîstema xelîfetiyê, vê sîstema Osmantiya ku dixwaze bîne pêk bîne, dikare ji holê were rakirin. Ji ber wê bangawaziya me têkoşîn xurt kirine, şerê gelê şoreşgerî xurt kirine. Li vê derê de 24 saeta civak bikaribe jiyana xwe li beramberî şerê taybet, li beramberî şerê fîzîkî, li beramberî hemû pêkanînên şerên ku dewlet niha li ser. gelê Kurd û gelan jinan dide pêkanîn li beramberî wê sekinandine. Mînaka Jîna Emînê ev bû, mînaka Narîn li Bakurê Kurdistanê hate jiyankirin ev bû, mînaka Sila ya du salî ev bû. Destdirêjahiyên li ser jinan tê pêkanîn ji navendekê tên rêvebirin. Destdirêjahiyên li ser gelan, li ser jinan û li ser pêvajoyê ji eynî navendê ye. Li beramberî va têkoşînkirin ê me bibe serkeftin.